gelekî bi zehmetî tev digere. Şerê Efrînê tiştek di wê de nehiştiye. Piştî ku sê caran vê jinê hewl da ji ber şer ji gundê Basûfanê ji navçeya Şêrawa derkeve, xwegiha navçeyeka aram. Lê diriya revê de him kurê xwe ji dest da, him jî lingê xwe jê kir. Niha ew li kampa berxwedan ku yek ji kampên penaberên Efrînê li Şehbayê ye, dimîne. Lawê min diçû firinê. Li Efrîn bê. Çi firinê nikonê xwe bîyanda. Gî teyora û qezfer hatin. Hatin him wî derê him makîna or bîn û him ji lawê wî derê hanî ket mir. Teyora qezfer dîsû hatin. Hatin heta em kebirabin biravin. Qezfer hat li popûrê ke û popûr paqî him or bimike him qezfer bimike. Eger penabertî ji bo mirovên asayî carekê zehmet be, ji bo kesên kêm endam, astengdar û xwedî pêdewîstiyên taybet çar caran zehmet e. Li kampên Şehbayê yên penaberên Efrînê bi dihan kes hene ku pêwîstiya wan bi çareseriyeke lezgîn û xizmetguzariyên taybet heye. Karîn û derfetên rêveberiya kampê sînordar kirîne. Ew li navçeyekê dorpêç kirîne û nikarin wekû pêwîst alîkariyê bikin. Efseroka encûmena rêveberiya kampê jî dibêje. Saziyên civaka sivîl û rêxistinên mafê mirovan ji sedî sîh yê soz û projeyên xwe cîbicî nekirin. Veteran hanin ling qutin, dest qutin, em dixwazin munezema jî xwedî li vano derkeve. Tedî rek jî ser me girtiyonê nexweşî me darin wekî sareke derbasî Helebê bin rê jî qewat hene miletê em hûnê bi rûjo dimînin heta derbasî Helebê bin. û hûnê munezema jî tên wado didin me dibên em ê warin, em ê olîkoriyê we bikin, ji sedîsî jî me re bin olîkor. Ji destpêka şerê Efrînê ve heya niha li gorî amarên fermî 1100 serbaz û 266 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dane. Erweha 10500 serbaz û 708 welatiyên sivîl birîndar bûne ku hejmareke zêde ji wan birîndaran niha astengdarin. Vîviyen Fettah Rûdaw, kampa berxwedan li gundewarê Bakurê Helebê.